İro 27 Şubatê salvegera daxuyaniya serokê PKK Abdullah Öcalan e. Berî salekê Öcalan li Stenbolê daxuyaniyek dabû û ji bo bangwaziya xwe îro jî dubare daxwaza aştiyê kir. Öcalan îro ragihand ku êdî em ketine qonaxeka nû. Ew qonaxa nû çi ye? Berî salekê me çek berda û ana jî em dixwazin ku pêvajoyeka bêçek û aştiyê derkeve pêş. Di daxuyaniya Öcalan da ya îro da ya herî girîng ew bû ku dibêje ku ji vî şundatir pêdivî bi entegrasyonekê heye. Ev entegrasyon jî tiştekî wisa ye ku ji vî şundatir hem zimanên aştiyê û hem jî ji bo çareseriyê gavên nû werin avêtin. Di daxuyaniya xwe de ragihand ku heta niha tiştê ku ewan aniye rojevê ev tiştana ji bo Tirkiye jî bûye hêviyek. Ji bo wî jî pêdivî heye ku êdî çek dema çekan rawestiye, çek êdî çûye deng wexta aştiyekê wexta biratiyekê dest pê kiriye. Ji bo wî jî di her du aliyan da jî lazim e gavên erênî werin avêtin. Yani di vê derê da îro em dikarin bêjin ku herî zêde ew bû ku heta niha tiştê ku hatibûn çêkirin wek qonaxa yekemîn hate binavkirin ya îro da jî em dibînin ku qonaxa duyemîn dest pê kiriye. Di daxuyaniyên reberên PKK Abdullah Öcalan da jî evana derketin pêş. Geyrî wî jî vê derê da dîsa serokên hevserokên Dem Partiyê jî aqaftin kirin. Ewan jî ragihandin ku heta niha tiştê ku derketine pêş gavên girîngin ji bo pêşketiniya Tirkiye, ji bo çareserkirina meseleyên Tirkiye gelek girîngin lazim e êdî desthilatî jî vî warî da gavên erênî bavêjin pêdivî bi vana heye. Ji bo wî jî ev gavana tevahî rastî dibêjin ku em ê bişopînin di demeka herî Kurd da wê derkeve pêş.